Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Evîn e di dilê abid revîn e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Li gor tê gotin abidek ehlê Xwedê rojekî ji bo êzinga ji malê re bikire li sûkê digeriya. Li kêleka rê kîsikekî ku li ser 100 zêr tê de heye nivîsandiye dibîne. Lê belê bi dîtina wê re dengê banga Muhemmedî tê. Ev abid pir evîndarê Xweda û taeta wî bû. Wê kîsika zêr li wir ji bîr dike û dikeve rêya mizgeftê. Piştî nimêja xwe eda dike vedigere sûkê. Êzinge ji jê re lazim e dikire û dikeve rêya mala xwe. Wexta dikê malê dibîne ku di nava êzinga de ew kîsika zêr ku li kêleka rê dîtibû ji nav dikeve 100 zêr tê de ye. Belê ev meselok xweş jiyan bi dersa dibe geş. Ka binerin em ji xwe re ji vê çîrokê ji vê meselokê kîjan şîreta derxin. Mirov nizane Xweda ê çi kengî bide kê. Ev li alîkî belê heqîqetekî di ev e ku her mirove her mirovek xwedî dil bi evîn e. Dil bê evîn agir bê revîn nabi. Belê evîna her kesî li gor wî ye. Li gor zikrê wî, fikrê wî, jîn û jiyana wî ye. Kesên fikrê wan, zikrê wan, gaye û armancê wan çi be, evîna wan jî ew e. Belê kesên ebdîtiya ji meqama ra dikin, kesên xulaman perar, zêr û dolaran e, kesên li dora pîrekan derûn û tên, evîna wan jî ew in. Kesên ebdê Xweda ne, fikrê wan, zikrê wan Allah e, evîna wan jî ew e. Ji ber vê ne xerîb e, wexta mirov bi dînê Xweda girêdayî bi, Xweda li dinya û axretê mirov bextewar dike. Wexta mirov xizmetkar û xebatkarê dînê Xweda bi, Xweda dinyayê dixe min xizmeta mirov. Xweda eşq û evîna nimêj, taet û mizgeftê bi nesîbê me teva ke. Me bike ji wan kesê ku ebdîtiya ji Rebbê xwe re berî her tiştî ji xwe re kiriye gaye û armanc. Xweda me bike ji wan kesê ku şîret û jîna Quranê ji xwe re dike sertac. De belê diha dê bi xatirê we şeva wey mayî xweş. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.